Ehmed sanadeke baş rîwayet kê ku pêxember gotiye sê beşê mirivana sê beşê mirivana Xwedê Teala roja qiyametê bi wan re naaxive û li çavê rehmê li wan nanihêrê ku kî ne ey qasidê Xwedê. Ku yek jê El-aqu li walideyh ew bê edebê got dengê xwe ser dengê bavê xwe dirake. Ew keçika bê edeba bê edeba ku henekê xwe bi dismala ca xwe dike. Ew keçika ku navka wê li der e henekê xwe bi çekê ca xwe dike û li ber tenûra xwe dîkiriya. Bi nanê sêlê xwe dî kiriye û leqliq guhê we dê henekê xwe pê dike. Ev e nimûnê bêedeb a. Bêedebî jî pêşketina wê çêbûye. Berê dengê xwe dirakin. Rayên telike xwe ser çavê wan bin. Berî di wecihê wan digirin, telefonê wecihê wan digirin. Û ev in. Ev beşek ji van beşê han. Di roja qiyametê mehşer û dawî de Xwedê Teala bi çavê rehmê li wan hene. Nan hêrê ya star ê duwa Pêxember got sallallahu aleyhi we sellem wel mustercîletu minen nîsa ew pîreka got çekê zilama li xwe dike çekê zilama li xwe dike el muteşebbiha birrîcal weke zilama dimeşe weke zilama li xwe dike 14 Nîsanê ya ka ê got xîreta wê ser hebê. Ev ji ku derket, ev ji mala kî derket? Ji malek ji malê vir derket, ji malê me derket gelî bira. Xîret gerek hebê. Eyro zilam in zilam. Ka kî ji we, kî ji we pê sêriya xwe vedikê zilam neçê sûkê dimeşê. Me ne gerek e pîrek bêtir miqate bê vê namûsa hat. Kî ji we zilam derdikevê sûkê, derdikevê sûkê vedikê tazî ne. Kî derdikevê? Pantaron pantaron em fedî dikin xwe ke. Di nema dibîne qîzê me kurda qîzê me kurda navna. Musulmanî derê alîkî dibêjî ez ne musulman im. Bêjê ne musulman tu nikarî inkara irqê xwe kî. Zemanê berê de namûs miqate bûn îman tune jî bê. Kanî kanî ev ji mala kî derketin wellahî ez bên me ecêb mayî wellah. Efendî diçê pêknîkê. Îyala xwe biriye û pîreka xwe biriye. Tu çûyî pêknîkê temam. Te çûyî seyrangehê temam. Ne eleqe tu rajê sûretê pîreka xwe ditavêjê dirûma xwe. Ne eleqa. Kanî xîret, kanî heya, kanî şermî, kanî îman, ka dînê Muhammed? Kanî? Ev ji ku hate revna? Ebû Muazê kurê Cebel, hedîsa Î'tîlalul Qulûb, Îmamê Xeraîtî, ku Hezretî Muaz gol mal bû, di sêv ber pîrekayî bûn. Rast sêvekê xwar pîreka wî devek li sêvê da. Xulam hat, pîreka wî raştê sêva xwe dayî xulamî. Gezek, devek lê da. Hezretî Muaz bi jê rabûye lê xistiye got, Bê edeb î? Eger tu ne bê edeb an te sêva xwe neda xulamê xwe. Heya ye welleh heya ye. Para mirov tehemûl nake. Kela heyayê di îmanê de ya. Di nav irq de ya, di nav damar de ya. Kurd û ereb mehrûf in vê xîreta han. Manayê bîra we cehaletê de ev pîrekê xwe saxêtî veşartin. Bo bila saxêtî werin veşartin bi qebheta nekin. Tabî em rexna wê dikin. Heram bû û cehalet bû. Ê de go werine îro wê 11 sedî notî wexine axê de veşêrin. Berî ku çêbin dinya. Ez bên me ecêb mayî. Qîz û xor derdikevin heta yazdehê şev bav bê ka tu ku dê nabêjî. Ez bên me ecêb mayî. Xorteke ewlîke emrî wî ya dibîne xwişka wî bi xwe de dimeşê. Dey nake. Kanî heya, kanî xîret. Îbnulqeyîm rehmetullahî aleyhî bêjê xîret ji îmanê ye. Eger xîret nebe îman tune ye. Bêjê ku xîret kete qelb de însan wecî nûr dikeviyê de. Nûr dikevê wecî de. Eger xîret ji dilê însan derkevê, tu nûrê di wecî de.